سڵاوتان لێبێت بینەرانی بەڕێز و خۆشەویست، من عەمار نەجمەدینم لە دیبەیتێکی تایبەتدا لەگەڵ ئێوەدا. شەوی پانزەی تەمووز لە تورکیا کودەتایەکی سەربازی ڕوویدا. کودەتایەک کە لە چەند کاژمێرێکی کەمدا ڕووبەڕووی نارەزایی خەڵک بوویە و شکستی هێنا. کێ ئەنجامدەری ئەو کودەتایە بوو؟ کێ سوودمەندە لەوەی دۆخی تورکیا بەرەو خراپی بچێت؟ لە کاتێکدا کە دۆخی کورد لە باکووری کوردستان خراپە، بەڵام چی وای کرد کورد دژایەتی ئەو کودەتایە بکات؟ بۆچی زۆرینەی خەڵکی تورکیا دژ بەو کودەتایە ڕژانە سەر شەقامەکان؟ لێکەوتەکانی ئەو کودەتایە چی دەبێت بۆ سیاسەتی ناوخۆ و دەرەکی تورکیا؟ لە دوای کودەتاکەوە چەند لێدوانێکمان بەرچاو کەوت، لەوانە دەوترا ئەم کودەتایە سیناریۆی خودی ئەردۆغانە بۆ دەستگرتن بەسەر تەواوی دەسەڵاتدا لە تورکیا و بۆ تەسفیەکردنی نەیارەکانی. لە لایەکی دیکەوە دەوترا نەخێر کودەتایەکە و عەسکەر لە تورکیا پێی هەستاون بۆ لادانی ئەردۆغان لە دەسەڵات. بۆ قسەکردن لەسەر ئەم بابەتە لەم دیبەیتە تایبەتەدا میوانداری هەریەکە لە بەڕێزان نیزامەدین تاش سیاسەتوان کە لە ستۆدیۆی سەرەکیەوە لەگەڵمانە، هەروەها لە دهۆکەوە بەڕێز دیندار نەجمان دۆسکی سیاسەتوان و لە سلێمانیشەوە بەڕێز ئەبوبەکر عەلی نووسەر و سیاسەتوانمان لەگەڵە. هەموو لایەکتان بەخێر بێن بۆ بەرنامەکە. ئێمە بۆ بەرچاو ڕوونی زیاتر لەسەر کۆی ئەو ڕووداوانەی لە دوێنێوە ڕوویداوە تا ئەمڕۆ پاکێجێکمان حازرە، بەیەکەوە تەماشای ئەو پاکێجەکەین، دواتر لەسەر ڕووداوەکان قسەکەین. فەرموو. Tirkiye doh şeveka dirêj û dîrokî derbas kir. Hêzên leşkerî yên Tirkiyeyê hewl dan dest deynin li ser rêvebirina wî welatî. Di destpêkê de saet piştî dehê li bajarê Stenbolê ser riya Temê di bin çavên matmayî de dehan tank hatin dîtin û pira Boğazê Çiyê ji aliyê hêzên leşkerî ve hate girtin. Hejmarek tankên dî jî ber bi Balafirgeha Atatürkê ya Stenbolê bi rê ketin. Di demên polîsên ku li derûdora mala Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan bergiriyên ewlekariyê distandin, komek leşker jî avahiya polîsan a li navçeya Bayrampaşayê dorpêç dikir. Êdî leşker derketibûn kolanan û hewl didan dest deynin li ser rêvebirina Tirkiyeyê. Saet dema nîvê şevê nîşan dida, ji televîzyona fermî ya dewletê TRT'yê belavoka darbekeran hate xwendin. Piştî weşana TRT'yê Serokkomarê Tirkiyeyê tevlî weşana CNN Türkê bû û bûyerên şevê wekî serhildanek bi nav kir û derbarê leşkerên serhildêr de jî rêxistina paralel ango Cemaeta Fetullah Gulen sûcdar kir. Lê belê Fetullah Gulen di heman saetan de bi riya Financial Timesê hewla darbeyê şermezar kir û da zanîn ku ew alîgirê demokrasiyê ye. Erdogan her wiha bang li welatiyan kir ku Derbikevin kolanan û xwedî li viyana xwe derbikevin. Welatî guh dan banga Erdogan û li gelek bajarên Tirkiyeyê derketin qadan lê belê li Enqereyê firoke li ser welatiyan reşandin. Saet duduyan de Serokkomar Erdogan li navçeya Marmarîsê otela ku lê dima dîsa derket li pêşberî kamerayan û got, Komeka piçûk a nav hêzên leşkerî de li dijî viyana netewî serî hildane û dubare bang li welatiyan kir ku bila derbikevin kolanan û xwedî li demokrasiyê derkevin. Piştre trt careke dî weşan kir. Li vê carê bêjera TRT'yê digot, Leşkeran bi zorê belavok li wê dane xwendin. Şev dirêj bû û Serokkomar Erdogan piştî ji Marmarîsê vegeriya li Balafirgeha Atatürkê sêyemîn car daxuyanî da. Komek biçûk di nav hêzên leşkerî yên Tirkiyeyê de li dijî yekbûn û yekgirtiya Tirkiyeyê, yekbûn û yekgirtiya miletê me mixabin ku qebûl nakin ev kom berî niha jî min gotibû. Endamên dewleta paralel in, ew bi xwe ne. Dema ku Erdogan wiha digot, ji alîkî dî ve Serokwezîrê Tirkiyeyê Bînalî Yildirim jî bi riya televîzyonên Tirkiyeyê radigihand ku wan fermana xistina balafiran daye. Lewra navbera van daxuyaniyan de parlamentoya Tirkiyeyê jî hatibû bombebarankirin, her wiha li kolanan navbera polîs û leşkeran de jî şerek dijwar hebû. û welatiyên ku bi armanca piştgiriya bo Erdogan nîşan bidin derketibûn qadan û mabûn navbera pevçûnan de. Piştî şeveke aloz û dirêj Serokkomar Erdogan berbangê çaremîn car daxuyanî da. Li vê carê bi şêweyek ji xwe bawer diyar dikir ku wan kontrol xistiye destê xwe û peyamên aramiyê dida. Di encama bilançoya hewldana darbeya leşkerî de heta niha nêzîkê 100 kes canê xwe ji dest dan û hezarî zêdetir kes jî birîndar bûn. Her wiha ji 1500î zêdetir endamên hêzên leşkerî jî hatin desteserkirin û dehan leşkerên pilebilind jî ji kar hatin dûrxistin. Ji Kurdistan 24, Murad Ekîncî. بەڵێ بەڕێزان ئێمە لە بەرنامەکە بەردەوامین کاک نیزامەدین ئێمە لای بەڕێزت من لە ئەخیری قسەکانمان لە پێشەکی بەرنامەکە قسەیەکم وت یعنی شرۆڤەکار هەنە دەبێژن ئەوە سیناریۆی ئەردۆغان خۆیە ینی سیناریۆی ئەردۆغان خۆ بۆ خۆیە بۆ ینی بەرفرەکردنە دەسەڵاتە خۆ لە تورکیا و هەندێکیش دبێژن نەخێر ئەوە کودەتا بوو و عسکەر چێکرد بوو ئێوە دبێژن چی؟ تاریخ bi senaryo nayê nivisandinê. Yani rast e dewlet hinek senaryo çêdikin, taktîka pêş dixin. Ev heye di ewkê dewlete de. Yani meriv dikarin bênê van tiştana di tarîxê de hene lê belê ev derbe li Tirkiye çêbiye Ez bawer nakim bi vî rengê çêbî yani hemû plan çêbî çima 160 û nizam çiqas ew hatin kuştinê. Ev ê ber derbe berxwedan kirin ji wan 161 kes kuştiye. 1400 birîndar. Ê darbe kirine ji wan ji eskera teqrîben 100 104 İhtimali daha zêde jî bin hatin kuştinê. 3000 ji artêşê heta nehatî girtinê ihtimala zêde jî be. Baş. Ji bo teyare li meclisê xist, bombe sarok avitin meclisê. Ciyê Erdogan lê dima Marmaris. Hücumê wê derê kirin. Bele. Li wê derê jî şer çêbûye. Sekreterê Erdogan bi xwe rehîn girtin. Reis Erkanê Tirka ê artêşê. Bele. Ew hatî girt, ew hatî girtinê. Fermandeyê erdê hatî girtinê, ê hewa hatî girtinê. Ji ber viya Ne mümkünü vana hemû باشە قسەیەک بەڵێ قسەیە هەیە لێرە چۆن ئەم هەموو عسکەرە ڕژایە ناو ئەم شوێنانەوە ینی وەکو وتێ شوێنە حکومیەکان وەکو لە راپۆرتەکەشا بینیمان بەردەم کۆشکی سەرۆکایەتی و شوێنە گشتەکان و مەتاری ئەتاتورک و ئەمانە یعنی میتی تورکی کە لەگەڵ ئەردۆغان بوو دوێنێ بینیمان چۆن پێشوەختە نەیزانی سیناریۆیەکی بەم شێوازە هەیە، ئەم هەموو تانکە لەم سەرجادانەی ئیستەنبوڵ و ئەنقەرە و ئەوانە دەسوڕێنەوە و بەرەو ئەو جێیانە ئەچن، چۆن چۆنی پێشوەختە نەزانرا کە ئەم کارە ئەکرێ بەو شێوازە؟ Hinek diyayet hene, îhtimalê mezin jî rast in. Dibêne eles ji xwe merû wî çaxa li tarîxê derbe ê Tirkiye mize dikin. Bele. Hemû destê sibê dest pê kir. Yani di 61 de destê sibê. Saet pênca de. Di 72 diya de pênca de, di heştê de pênca de. Ji bo viya hemû derbe destê sibê. Bo emeyan wa bû, bo emeyan saet de destî pê. Ev saet ne deha de dest pê kir. Sebeb çi ye dibêne? El esas ev derbe daha berfireh biye. Yani na mesela dewletê Tirk dibêje Vaya zilamê Fethullah Gülen in, yani ê cemaetê ne. Belê. Fakat 3000 insan hat girtinê, merû li wan mîze dikin, ew generalê hatine girtinê, albayîne cure cure ne. Li hemûya mîze dikin, ne mümkün e hemû ew kin. Hemû ne ê cemaetê ne. Belê. Teqrîben merû dikarin bênê çi cemaet serkêşî kir ji bo vî derbê. İttifaqdarê wan jî ew însanê ê berê kemalîst bûn. Belê. Ana vî gavê hema dijminatiya AK Partî xaseten ê Erdogan dikin. Îtîfaqdariyekî wer nav navan de çêbûbû. Feqet ne mümkün e Erdogan pê nehesiyaye. Yani pê hesab. Pê nehesiyaye. Pê hesiyaye ji ber vê jî dibêne elesas Erdogan jî plan kiribû. Belê. Eynî wî şevê destê sibê ew jî operasyon li dijê vana dest pê bike. Wî çaxa vana dibînin Erdogan pê hesiyayê bi lez mecbûr mane saet deha de dest pê kirin ji bo vê jî amadebûna wan hiç ne baş bû. Yanî tu pêt waye eme destpêşxerî bû lەلایەن عەسکەرەوە پێش ئەوەی ئەردۆغان ئۆپەراسیۆن لەسەر ئەوان بکات ئەوان مەجبوور مان ئەوان بیکەن. bi lez ew bû. Yanî destê sibê saet pênca de ne saet deha de mecbûr man derkevin vî operasyonê bikin. Belê. Planê vana naser neket ji bo vîya merû lazim e nebêne yanî hema یەینەوە سەر یەینەوە سەر قسەکردن لەسەر بۆچی پلانەکە سەر نەکەوت لەسەر ئەوە قسە ئەکەین کاک ئەبوبەکر عەلی یەمە لای بەڕێزتان ئەگەر عەینەن پرسیار لە ئێوەش بکەم ئێوە پێتان وایە وەکو ئەوترێت ئەمە سیناریۆ بوو یان نەخێر کودەتایەکی فعلی بوو لە تورکیا ڕوویدا بەڵام سەری نەگرت؟ بەڵێ بە ناوی خوای گەورە من پێم وانە سیناریۆ بوو بێ بەڵکو کودەتاش نەبوو بە مانای کودەتا بەڵکو هەوڵی کودەتا بوو بەڵام هەوڵەکە نەبوو بە کودەتا واتە سەری نەگرت بەڵام ئەشێ لە عەڵقەکانی کۆدایی کودەتاکەیە میت ئاگادار بوو بێ سەرۆکایەتی تورکیا ئاگادار بوو بێ ویستبێتیان کە تو کودەتاکە بە دەرکەوێ بێتە سەر شەقام و عەزڵی خۆی و توانای خۆی نیشاندا و دوایی لە ڕێی ئەو میکانیزمانەی کە سەرۆکایەتی تورکیا و میت و هێزەکانی ئاسایشی ناوخۆ ئەوانە گرتیانە بەر، بیکەن بە شکستێکی قوڵتر بۆ ئەو بەشە لە ناو سوپا کە تاکو ئێستا قبوڵی بۆچوونەکان و سیاسەتەکانی ئۆردوگانی نەکردووە و هەروا بیکەن بە دەرفەتێک بۆ یەکلاییکردنەوەی ململانێ سیاسیەکان بەداخەوە کە لە ئەمڕۆی تورکیا هەیە لەوانەش دەگەڵ جەماعەتی خزمەت. بۆیە ئەکرێ لە حەڵقەکانی کۆتاییە جۆرێ لە زانیاری هەبووبێ، سیاسیانە تەوزیف کرابێ، ئەمەش وەکو ئەگەرێکە، بەڵام لە جەوهەریا پێم وایە هەوڵی کودەتا بووە، بەڵام هەوڵەکە سەری نەگرت. باشە ئێوە پێتان وایە بۆچی تورکیا گەشت بەو ڕۆژە؟ یانی ئەم بارودۆخەی تورکیا بۆ گەشت بەوەی کە عەسکەر بیەوێت کودەتا بەسەر حکومەتا بکات یان بەسەر سەرۆک کۆمارا بەلایەنی کەم؟ خۆمان ئەزانین مێژووی سیاسی تورکیا مێژووی نامۆ نییە لە کودەتا تاکو ئێستا مە پێنجەمین کودەتایەک بکرێ بەداخەوە هەموو دە ساڵ جارێ بە تایبەتی لە دوای پەنجاکان و کۆتایی هاتنی سیستمی تاک حزبی لە دوای پەنجاکانەوە ئەم کودەتایە کراوە هەمیشە سنوورێکی بۆ ژیانی سیاسی دروست کردو بە مانایەکی تر هەموو مەوجێکی دیموکراسی لە تورکیا کە دەستی پێکردبێ، هەوڵ درابێ کە مەدەنییەکان زیاتر کۆنترۆڵی دەسەڵات بکەن و تا ڕاتەیەک گەشەکردنێکی چۆنایەتی بۆ دیموکراسی تورکیا بێتە پێشەوە، سوپا سنووری بۆ داناوە و خستوێتیەوە شوێنەکەی خۆی بۆی هەمیشە دیموکراسیەتێکی مەرجدار لە تورکیایە بەرقەرار بێ. ئەمە ئێستا بە بڕوای من پەیوەندی بە چەند شتەوە هەیە، یەکەمیان پەیوەندی بە سیاسەتەکانی خودی ئۆردوگان و پارتی داد و گەشەپێدانەوە هەیە لە قۆناغی ڕابردووە بەوەی کە پێگە و ڕۆڵی سوپایان لە ژیانی سیاسی تورکیا کەم کردەوە و بەنیاز بوون ئیمتیازە ئابووریەکانی سوپاش کەم کەنەوە لەبەرئەوەی ئێمە ئەزانین ئەی تورکیا عەفو سوپا لە تورکیا خاوەنی ئابووری سەربەخۆی خۆیەتی و ئەفسەرە گەورەکانی تورکیا خاوەنی بەرژەوەندی ئابووری گەورەن. لەم ماوەی دوایە جۆرێ لە نەخشە هەبوو لەلایەن سەرۆکایەتی تورکیاوە کە ژمارەیەکی زۆر لە ئەفسەرەکان خانەنشین بکەن و دەستکاری لە دەستوری نوێشە یەعنی پێم وابوو بۆچوونێکی وابوو کە دەستکاری لە سەربەخۆیی ئابووری سوپا بکەن ئەمە جگە لەوەی جۆرە لە دۆخی ناوخۆی دوو ساڵی نەخوازراوی تورکیا هەبوو کە بەداخەوە بەشێ لە سیاسەتەکانی سەرۆک کۆماری تورکیا سیاسەتی نەخوازراو بوون، من پێم وابوو پێچەوانەی ئەلفوبایەکانی سیاسەتی ئەکەپە خۆشی بوو و دوژمنایەتی زۆری دەرەوە، هاندانی دەرەوە بۆی لە ناو تورکیا شت ببێ، ئەوەندەی من ئاگادار بم لە دوو ساڵی ڕابردووە پڕۆژەی شەڕێکی ناوخۆ لە تورکیا لەسەر مێزی سیاسەتی هەرێمایەتی بووە، ڕەنگە ئەمە یەکێ لەو میکانیزمانەش بووبێ کە خەڵکانێک لە وڵاتانی ناوچەکە ئاگایان لێ بووبێ بۆ ئەوەی کە سەقامگیری باری تورکیا تێکدەن، ڕۆڵی تورکیا لە کۆمەڵێ مەلەف لاواز کەن و سەرقاڵی کەن بە دۆخی ناوخۆیەوە. زۆر باشە دواتر ئەگەڕێمەوە لای ئێوەش کاک دیندار ئێمە لای بەڕێزتان ئێوە تێڕوانینتان چییە بۆ ئەو هەوڵی کودەتایی وەکو کاک ئەبوبەکر وتی کە لە تورکیا ڕوویدا؟ کاک دیندار گوێ لە من بوو؟ بەڵێ خود دلۆڤان بەڵێ فەرموو. بۆ بینەرت و بۆ میوانت بەرنامەت کاک عامر. Belê evlekî kudetahî bû rastî çunke ew belê belê. Belê fermo. Dengê min dît? Belê. Hewleka kudetayê bîye ji ber vê çendê jî ber firawin jî bîye gelek firawin bîye wan nîye wekû behs dikin kiçke bîye geleka firawin bîye balafir û tank û ew hemû tê de beşdar bûne. Lê ser negirt ji ber hinde egeran. Êk diyar e yanî bê tozek şepizî pê ve diyar bûye. Hîç hîç berpirsekê hikûmetê nehatiye girtin, hîç dezgehekê yanî serekê hikûmetê nehatiye girtin. Serokkomar li wê rê nebûye. Piştevaniya hêzên siyasî yê Tirkî nebûye. Hemî hêzên siyasî yê Tirkî bi opozîsyon ve dijî kudetayê bîne. Ji ber hindê ez dibêjim ne sînaryo bûye. Heke sînaryo ba hêzên dijî ez dibêjim yê siyasî wekû opozîsyon da piştevaniya hikûmetê nedikir yanî. Li gel hindê jî xelk yanî xelk rija ser şorean û hate ser cadan êdî kudeta li hemî dinyayê kudetayê teng sernakeve nebe jî sernekeftinek bûye bi vê kudetayê. Belê rewşê siyasî yê ne seqamgîr li nav Tirkiyeyê çi siyaseta navxwe yan siyaseta ji derve îhtîmal e evan kesan wekû derfet dîtbit hûn tagadar in navbeyna Edela û Tenmiya û Cemaeta Xidme nakokî heye yanî Edela û Tenmiya şiya Bi taybetî hêza polîsî û mît û heta hedekî dezgahê dadweriyê ji piştevanê Cemaet El Xidme paqij bikiteve. Noke hatiye îhtîmala vê derfetê tewzîf kir bû dubare nav leşkerî jî da. Evê باش کاک دیندار یانی با من پرسیارێ لە بەڕێزتان بکەم ئەگەر ئەگەر ئەم کودەتایە جۆرێک لە ناڕەزایی بووبێت بەرامبەر بە دەسەڵاتەکانی ئۆردۆگان و جموجۆڵەکانی ئەردۆگان لە وڵاتی تورکیا بەڵام دوای سەرکوتکردنی کودەتاکە دەسەڵاتەکانی ئۆردۆگان و جموجۆڵەکانی ئەردۆگان چی لێ دێت؟ Bêguman yanî kudetayek li dewleta ku yanî qebarê Tirkî endam bit Hilfê NATOyê de hevpeyman bit li gel Emrîkayê tu bêjî ke vê wekê Emrîkayê ageh jê nebite. Emrîkayê ageh li hewlekî tîrorê heye li Tirkî bête kirin pêşî çend roj agehdarî xelkê xwe dikite ku teqînek di Stenbolê dirust bite. Ev hemî cimûcola eskerî Bêguman Emrîkayê ageh jê hebûye yanî ji van çenda de. Dijî ne Emrîka ne Yekîtiya Ewropî heta em bêjin Rûsî, dewletê dewrûber jî heta peywendiyê Tirkî û siyaseta Erdoganî cihê nerazîbûna van dewletan e heta Emrîkeş yanî bi aşkera nerazîbûna xwe diyar kir beramberî siyaseta çi daxilî bite ku Erdogan berev Toletariyê û qurixkirina desthilata çit yan jî siyaseta wê ya derve piştevaniya her bigire ji Misrê piştevaniya şoreşên Bihara Erebî bûye, piştevaniya hinde hêzan li hinde hêzên opozisyonê li Sûriyê bûye. Siyaseta Amerîkayê û siyaseta Tirkî rêk nebîne, bi taybetî ez dibêjim siyaseta Erdoganî yanî û Edala Tenmiye. Dîtina min piştî vê yanî şikestina kudetayê Pêga yanî Erdoganî û Edalet Tenmiye dê li nav civaka Tirkî û li nav hikûmeta Tirkî bi hêztir lê te û baştir dilê te û pitir yanî dê çêt wan siyaseta piyada bike te ew ê tu wî divêt. Baş e. Spas. Egerrêm welat دواتر کاک دیندار کاک نیزامەدین. یانی هەموو لایەک دەزانین ئەسکەر دەورێکی باڵای هەبوو لە تورکیا بەرێ ئەو گۆڕانکاریە ئەو گۆڕانکاریەی دوێنێ ڕوویدا چی لە دەسەڵاتی عەسکەر ئەکات لە تورکیا؟ ئێمە بینیمان دوێنێ شکۆی عەسکەریان شکاند، پۆلیس عەسکەری لە بن باڵی خۆی نابوو دەیبرد، یانی گرتبووی. نا sebebê ser neket kurtayê dikarim du sê tişta bidim xuyakirinê dûra ser vî tiştê swalê ew bikim bersiv bidim. Belê. Plan li ser girtin û kuştina Erdogan çêkiribû. Van ew kana. Erdogan wî çaxa pê dihese, cihê xwe berdide, dûr re hücum kirin. Xwestin yanê dest bi bindest bikin. Belê. Berxwe bidan belkî îhtimal bikuştana jî. Hemû plan. Serkeftina vî darbê li ser viya çêbibû. Bûyva girêdayê Reis Erkanê Tirka. Belê. Ew qiyadê artêşê hemû esas girtine. Jixwe Erdogan bihata kuştinê ya jî bihata girtinê tê vî manê kesê ber xwe bidin nîne. Senaryo li ser vî ew û çaxa nehat girtinê ya jî nehat kuştinê Erdogan bang milet kir jixwe ev îdî îhtimalê vî derbê ser bikeve nema. Yek ev. Bele. Dudu ev derbe artêşê Tirka nekiriye. Di nav artêş de cuntakî kiriye. Yanî fermandarê tewrê mezin di nav vî ewkê de nebû. Aşkera nînin. Yanî nînin. Ê bin rane. Di tarîxê Tirkiyê de heta derbê niha heta niha ser ketî tu carî ê bin re ser neketine. Mesela di 61 de derbe kir ser ket ji ber artêş hemû bi hev re derbe kiribû. Di 62 di sê çara de carekî din xwestin derbe çêbikin Qiyadê kiçkeçê dest pê kir ser neketin. Hemû girtin yanê kuştin. Tê xuyakirinê ev cunta alaqê wan ê derva jî pir xurt nîne. Yanê te dî berê mesela di 80 de wî derbe ser ket el esas Amerîka plan kiribû. Tê xuyakirinê tamam belkî pir dewlet dixwazin Erdogan werê guherandinê derbe li dijî wî ser bikeve lê meriv fehm dikin esas ev cunta bi dewletê derve re jî pir zêde plan nekiriye. Hemû plan mesela tedbîr li li dijê serhildanê milet hiç negirtine. Tê xuyakirinê mesela di vî alî de jî tedbîrê wan nîne. Cihê xwestine bigire bi deh ponzdeh eskera. Yani bi quwetekî berfireh ji ber hemû artêş neket hereketê. Quwetê esas cihê muhîm stratejîk bixe dest xwe ew jî nebû. Belê. Milet û çawa ket hereketê ji xwe milet esas beriya polîsa ev eskerana girtin. Belê. Erdogan jî ji artêşê ditirsiya. بۆچی یعنی تۆ پێ وایە ئێمە دوێنێ جۆرێ لە جۆرێ ڕقی میلەتمانە بینی بەرامبەر بە عسکەر ئەم ڕقە چییە؟ Di tarîxê Tirkiyê de ewil car e milet li dijî artêş derdikeve. Yani ev tiştekî tecrûbeyekî pir baş bû. Elesas ji bo pêşxistina demokrasî jî baş e. Ji bo milet cesaret bigire bi wî rengê esas demê pêş de ji bo tedbîr bû tecrûbeyekî baş. Ev Erdogan Ji mêj de ji artêş ditirsiya. Rojkî li dijî wî derbe çêbike ji ber viya li dijî artêşê esas 15 sal e 14 sal e hemû giranî xwe dide polîsan. Yani teqrîben meriv dikarin bênê niha 200 300 hezar polîs e. Silahê wan jî ew ke. Yani muqabilê artêş xwe ev hereketê cunta ê derbe hemû polîsa operasyon çêkirin. Wan û milet bi hev re ew kirin. باش من ئەگەڕێمەوە جوابی ئەو پرسیارە شوێنەدایەوە کە شکۆی سوپا دوێنێ بەو شێوازە لەلایەن پۆلیس و لەلایەن خەڵکەوە شکێنرا ئەمە چ کاریگەریەکێ بێت لەسەر ئایندەی سوپا لە بەس بەس دواتر ئەگەڕێمەوە لا لەسەر ئەمە قسەکەیم ئەچمە لای کاک ئەبوو بەکر کاک ئەبوو بەکر یانی ئەمە ئەگەر ئەم بابەتە پەیوەست کەینەوە بە ناوخۆی خۆمانەوە یانی لە دوێنێوە تەسەورەکەم زۆر خەڵکی ئێمە هەیە هەتا بەرەبەیان بە دیار هەواڵەکانەوە دانیشت بۆی بزانێت لە تورکیا چی ئەگوزەرێت ئەمەوێ بڵێم کە ئەم بابەتە پەیوەندێکی ڕاستەوخۆ و ناڕاستەوخۆشی بە ژیان و تێڕوانینی خەڵکەوە هەبوو لێرە زۆر قسە کرا لەسەر کاریگەریەکانی ئەنجامەکانی زۆر لێدواندرا زۆر شرۆڤە کرا هەنێکی بەپەلە بوو هەنێکی کوردبینانە بوو هەنێکی لە جێی خۆی بوو یعنی زۆر قسە کرا ئێوە پێتان وایە کاریگەریەکانی لەسەر هەرێمی کوردستان چی بوو ئەم بابەتە؟ بەڵێ وەڵا سەرەتا هەروەکو لە شوێنی ترێژ وتومە بەداخەوە ئێمە لە دۆخێکا ژین ناتوانین وەک هەرێمی کوردستان بیرکەینەوە. ناتوانین لە چوارچێوەی بەرژەوەندە باڵاکانی هەرێمی کوردستانا دیدگایەکی هاوبەشمان هەبێ لە نێوان پێکهاتە و هێزە سیاسیەکانی ئەم هەرێمەیە و لەو ڕوانگەوە مامەڵە لەگەڵ بکەین و تەحلیلی سیاسی بکەین. حەزەکانمان تێکەڵ بە شرۆڤەی سیاسی ئەکەین کە ئەوە تووشی هەڵەی زۆرمان ئەکا، تووشی کورتبینیمان ئەکا و جاری وایە تووشی ئیحراجیشمان ئەکا. وەک وا من پێم وابوو هەندێ لەوانەی کە خێرا هەڵوێستیان دەربڕی و جۆرێ خۆشحاڵیان دەربڕی بە سەرکەوتنی کودەتاکە کە من نازانم ئەگەر بڕوایان بە دیموکراسی و سەرەتای دیموکراسی هەبێ چۆن واکەن و ئەگەر پێیان دیدێکی ستراتیژیشیان بۆ بەرژەوەندی خەڵکی کوردستان هەبێ چۆن واکەن لەبەرئەوە من پێم وایە پێچەوانەی ئەوەشە. هەرێمی کوردستان ئەتوانم بڵێم لە کۆمەڵێ ڕوانگەوە خەڵک زۆر جێی سەرنجی بوو وەک بەشێ لە خەڵکی تورکیا وابوون یەکەمیان ململانێیەکی سیاسی لە باشووری کوردستانە هەیە لە نێوان پارتی و بەرامبەرەکانیە. بەرامبەرەکانی پارتی ململانێکەی تورکیان وەک بەشێ لە ململانێکەی باشوور سەیرێ کرد لە نێوان پارتی و بەرامبەرەکانیانە هەموو شکستێ لەوێ بۆ نمونە کودەتا سەرکەوتایە لەوێ ئەوە پارتی شکستی خواردەوە بە جۆرێ لە جۆرەکان جۆرێ لە پێخۆشحاڵیە بوو ململانێیەکی ئایدۆلۆژیش هەبوو کە هەموو ئیسلامیەک لە هەموو قاڵب و لە هەموو تێگەیشتنێکە ڕەتەکاتەوە، بۆیە هێرشێکی زۆر توند لەسەر ئیسلامیەکانی باشووری کوردستانیش هەبوو بە سیفەتی ئەوەی کە پارتەکەی ئۆردوگان و ئوردوگان مەشرەب ئیسلامیە. تێڕوانینێکی تریش هەبووە دیارە کە قوڵتر بووە، سیاسیتر بووە، ستراتیژانەتر بووە، خەمی ئەوەی بووە کە ئەگەر کودەتا سەرکەوێت لە تورکیا کاردانەوەکانی بەسەر باشووری هەرێمی کوردستان، پڕۆژەی نیشتیمانی کوردستان لەم کۆمەڵگایە چی ئەبێ کە ڕەنگە ئەوە نوخبەیەکی دیاریکراو بێ و پەلەی نەکردبێ. ئەتوانم بڵێم ئەمە لەم چوارچێوەیە بیرمان کردەوە. لەبەرئەوە هەر یەک بە جۆرێ سەرقاڵ بوون بەوەی کە ئەوەی لە تورکیا ئەگوزەرێ بایەخی زۆری هەیە بۆ ئەوەی کە لە ناو باشووری کوردستانا ئەگوزەرێ، بەڵام هەمووی پێگەکە مونتەڵەقەکە نەتەوەیی و بەرژەوەندی باشووری کوردستان و کۆکردنەوەی خەمەکان و ئایندەی پرۆژەی کوردستان لە داهاتووە نەبوو. هەرچۆنێ بێ گەر ئێمە لە دیدی کوردستانیانەوە سەیر بکەین پێم وایە ستراتیژی داهاتووی کوردستان ئەگەر باس لە پرسی سەربەخۆیی بێ، ئەگەر باس لە بەهێزکردنی پێگەی بێ بەرامبەر بە بەغا، هەتا باس لە هەندێ پرسی تر بێ، قازانجی هەرێمی ئێمە ڕەنگە لەوەیا بێ کە کودەتاکە سەرنەکەوت، لەبەرئەوەی کودەتا زمانێکی ناسیونالستی توند، نەتەوایەتی توندی تورکی زیندووەکاتەوە، پێگەی سوپا لە سیاسەتی تورکیا زیندوورەکاتەوە، کەمتر تەفەهومی دیدی ئێمە و بەرژەوەندیەکانی ئێمەیان ئەکرد و ئەوەندەی لەگەڵ بەغا مامەڵەیان ئەکرد و لەگەڵ دیمەشق مامەڵە ئەکەن و لەگەڵ تاران مامەڵە ئەکەن، دیارە لەگەڵ بەتایبەتی سەبارەت بە باشووری کوردستان ئەوەندە لەگەڵ ئێمەیان مامەڵە ناکرد. بۆیە من پێم وایە ئەگەر شتێکی وا ڕووببایە لە بەرژەوەندی ئێمە نابوو، خۆزگە ئێمەش لێکدانەوەکانمان نەتەوەییانە بێ، نیشتیمانیانە بێ، نەک هەموو دنیا لە چوارچێوەی ململانێی حیزبی و ئایدۆلۆژی خۆمانە تەفسیر بکەین کە تەفسیرێکی زۆر کاڵوکرچ و ناباش و هەناسە کورت دەرەچێ و دوایی دەرهاویشتەی نەفسی و سیاسی خراپیشی بۆ خۆمان ئەبێ. باشە یانی جۆرە لە دابەشبوون ڕوویدا وەکو ئێوە وتان یانی تەنانەت من هەنێ شتم خوێندەوە لە تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانە لەسەر پارتی کە زۆر هێرشی کرابووە سەر لەسەر ئەم بابەتە لایەنە ئیسلامیەکان بە تایبەتی یەکگرتووی ئیسلامی ینی comment ێکم خوێندەوە وترا کە ئەوەنەی بۆ ئەردۆغان و بۆ تورکیا لەسەر خەت بوون ئەوەنە داعش نزیکی هەولێر بوویەوە بۆ ئەو بابەتەوە نەهاتنە سەر خەت و قسەیان لەسەر ئەم بابەتە نەکرد یعنی ئەم جۆرە دابەشبوونە ئەوە دەرناخات ئێمە لە ناو خۆمانە هێشتا گوتارێکی یەکگرتوومان نییە یان تێڕوانینێکی یەکگرتوومان نییە بەرامبەر بە دەرەوەی خۆشمان نەک تەنها لە ناو خۆمان. ئێوە تێپەڕیوە هەموو دابەشبوونێکی ناوخۆیی هاوپەیمانی هەرێمایەتی و نزیکی ئەم حیزب لە وڵات و ئەو حیزب لە وڵاتی پێوە بینێ کە تۆ پەیوەندیەکی هەرێمایەتی یەکگرتوو نەبوو لە ڕوانگەی ستراتیژیەکی نەتەوەیی و لە ژێر کۆنترۆڵی دامودەزگا نیشتیمانیەکانی هەرێما نەبوو و دامودەزگا نیشتمانیەکانی هەرێم بێکێشە نەبوون و ڕەنگدانەوەی خواست و کۆدەنگێکی نیشتیمانی نەبوون، بێگومان تێگەشتنمان بۆ ئەوەی لە وڵاتانی دەوروبەریشا ڕووەدا، هێندەی لە ڕوانگەی بەرژەوەندی حیزبی و ناوچەیی و مامەڵەی گروپیەوە مامەڵەی لەگەڵا ئەکرێ، ئەوەندە لە ئاستی دیدی نەتەوەیەتی مامەڵەی لەگەڵا ناکرێ. بە مانایەک تر بە ناوی نەتەوەوە قسەکردنە بێ، بە ناوی نیشتمانەوە قسەکردنە بێ، بەس مەرج نییە تێگەیشتنەکە، مونتەڵەقەکە، دەستپێکەکە نیشتمانی و نەتەوەیی بێ، لەبەرئەوەی زۆر گرنگە هەرێمی کوردستان چیتر ئەم دابەشبوونە درێژە پێنەدا، لەبەرئەو ئەمە سێبەر ئەخاتە سەر نەک هەر دامودەزگاکانمان، نەک هەر بەیەکەوە ژیانمان، بەڵکو سێبەر ئەخاتە سەر ئاست و پێگەی ئێمە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست و تێگەیشتنمان بۆ کۆی ئەو گۆڕانکاریانەی ڕووەدا و تا چ ڕادەیە ئێمە ئەتوانین ببینە قوربانی گۆڕانکاریەکان یاخۆ گۆڕانکاریەکان بە جۆرێ بەکار بێنین و لێک بەینەوە مامەڵەیان لەگەڵا بکەین کە میانخەینە خزمەت بەرژەوەندە ستراتیژیەکانی خۆمانەوە. درێژە پێشانی واقع ئەم واقعی هەرێمی کوردستان پێچەوانەی هەموو بەرژەوەندیەکی نەتەوەیی ئێمەیە، پێویستە سنورێکی بۆ دانێین و ئەوە لێپسراوێتی نوخبەی سیاسی ئەم وڵاتەیە. باشە کاک دیندار. یانی لەسەر ئاستی ناوخۆیی ئێمە باسی باکووری کوردستان بکەین دوێنێ بینیمان لایەنە نەیارەکانی ئەردۆغانیش تەنها لە باکوورنا لە هەموو تورکیا دژی کودەتاکە بوون ئەگەرچی نەیاری ئەردۆغانیشن لە سیاسەتا ئۆپۆزیسیۆنن. کوردەکانیش وەکو لە پێشەکی بەرنامەکە ئاماژەم پێکرد سەرەڕای ئەو بارودۆخە خراپەی لە باکووری کوردستانا هەیە بەڵام دوێنێ ئەوانەی کە نوێنەرایەتی کوردەکانەکان دژی کودەتاکە بوون ئێوە پێتان وایە بۆچی کوردەکان بەو شێوازە هەر زوو دژایەتی خۆیان بۆ کودەتاکە ڕاگەیان؟ Carê kudeta di berjewendiya kesê de nebû, ne Kurdan ne Tirkan, ne yanî kudeta esker e, esker li dinya dijî demokratiyetê, dijî azadiyê, li her welatekî esker hukum kite hîç ne azadî ne azadî hene, ne demokratiyet heye, ne li gorî desthilat heye. Ê tebîeteke wiha yanî ew ê ewana êsta Kurd de kujin esker in yanî esker ew eskereye ke kudeta kirdiye Ew êsta yanî le le şerekan Kurd dekujin. Ewan şerekanê Kurd yan wêran kirdo. Eme çend eme bi dehan sala esker şerê Kurda dikite. Ji ber vê çendê di berjewendiya ewan dîfaa ji yanî hêzên siyasî yê Tirkî çi CHP bite, MHP bite, MHP bite, HDP bite yanî piştevaniya edale û tenmiye nekirdiye. Piştevana prose demokratiyetê û azadiyê û li Tirkî kiriye yanî piştevaniya xwe kiriye, piştevana gelê Tirk kiriye, piştevaniya prosesê siyasî demokratî li Tirkî kiriye. Ji ber vê çendî ez dibêjim bi xerîb e ku ez zanim heta li Herêma Kurdistanê jî hindek hilgirê dirûşme demokratiyetê ne li Kurdistanê lê cihê daxê bûye piştevanê kudedayê bîne yan bi şêweyekî derbirîna wan yanî kudeda cihê dilxweşiya wan bûye ku weke serketba. Ev xerîb e yanî bê de kudeta di berjewendiya hîç kesê de nîne. Heta di berjewendiya dewletê dewrûber û siyaseta xaricî xaricî jî dewletê em bijîn dirawsê Tirkî nîne. Bi taybetî cêş cêş Tirkî cêşekî girêdaye bi Emerîkayê ve girêdaye bi sîstemê em bijîn yê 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 dîfaî yê NATOyê ve wî wextî de hikûmeteka bi hêztir ê ya ser bi Leşkerî ve rewşa Kurdistanê de xirabtir lê dibe. باشە ئێمە بینیمان پێش ئەوەی ئەم کودەتایە ڕووبدات وڵاتی تورکیا پەیوەندیەکانی خۆی لەگەڵ زۆرێک لە وڵاتانی دنیا کە تێک چوو پێشتر ئاسایی کردەوە بۆ نمونە لەگەڵ رووسیا لەگەڵ ئیسرائیل و لەگەڵ سووریاش لە هەوڵا بوو بۆی ینی سەردان هەبوو بۆی پەیوەندیەکانیان تا ڕادەیەک ئاسایی بکەنەوە. پێت وایە لە دوای ئەم ئەم کودەتایەوە ڕەوشی نێوخۆی تورکیا بەرەو کوێ ئەڕوات لەبارەی ئاسایی کردنەوەی ئێمە ئەزانین بە تایبەتی لە باکوورا جۆرێک لە گرژی هەیە کاریگەری ئەم کودەتایە چی ئەبێت لەسەر ئاسایی کردنەوەی بارودۆخی نێوخۆی تورکیا و پرۆسەی ئاشتی لە تورکیادا؟ Daxwaza me ev e ku em yanî hêvîdar in ku her du la yanî çi hikûmeta Tirkî bite, Edale û Tenmiyê bite yan layanê dî yê Kurdî yanî her du bigene qenaetê çareserkirina kêşa Kurda li Bakur bi rêkêt leşkerî nayête çareserkirin. Ev e zêdetir e 30 salan hikûmeta Tirkî yanî ev vê rêkê nehatiye çareserkirin. Kêşeke ya ya aloztir lê hatiye kirin. Ji ber vê çendê her du la dîtina min ku vê tibgeh ne hindê ku rêka danûstandina û rêka hevpeyvînê ye bête çareserkirin û rêka aştiyê. Ev e piştevaniya HDP'ê bo ne piştevaniya wê bo hikûmetê reng e wekû derwazek bite ku careka dî danûstandin navbeyna Edale û Tenmiye bi taybetî jî Serokkomarî Recep Tayyîp Erdogan û hikûmeta Tirkiyê li navbeyna HDP'ê li ser destpêkirina proseyê aştî aştiyê li Kurdistana Bakur dest pê bikine ve em xwaziyarê hindê ne. Bêguman yanî Edale û Tenmiye jî vê lê vegerînekê li siyaseta xwe bikite derbarey kêşa Kurdî ku heta nuke Bi rastî me baş nebûye yanî me têbîniyê li ser hin gelek jî yanî em piştevanê di kêşa kurdî ne li bakur lê vê tibgehte wê qenatê ku bi rêkêt aştî û bi rêkêt sivîl û danûstandinê bi çareseriya kêşa kurda bikite û mafê kurdan binpê nekite. Zor baş. Kak Nîzamedîn. پرسیارەکەی پێشترمان لەبیر نەچێتەوە بەڵام چەند جارێکە ئەردۆگان فەتحوڵا گولەن بە بەوە تۆمەتبارەکە ئەو لە پشتی ینی ئەو کودەتایە بەڵام گولەن ڕەت کرد ئەو ئەوە ڕەت کرد کە ئەو دەستی هەبێت لەوە بۆچی ئەردۆگان هەر پێداگرە لەسەرەوەی کە گولەن ئەو کودەتا ئەنجامدا؟ Di nav artêş de hereketê Gülen cemaet Bele. Ji mêj da xwe tenzîm dike. Yani ev rêxistinê wî heye. Bele. Evê niha derbe ew kirine di nav wan de cidden hevalbendê ê Fethullah Gülen hene. Yani ew niha dibêje na tiştek wer nîne yani heye. Lê belê ev hereket ne tenê Zilamê Fethullah Gülen kiriye. Di nav wî de pir generalê ê di artêşê de pir kes hez ji Erdogan nake. Ji bo viya îtîfaqekî we re heye. Îtîfaqekî daha fire ye. Yani ne tenê ê Gül cemaet e lê belê ê pêşengtî kiriye Cemaet li îtîfaqdarê wan jî quwetekî kemalîst heye. Ji xwe artêşa Tirka meriv dikarin bênin niha dubend e. Alîkî mezin yani ê qiyade, ê fermanderê tewrê mezin hemû meriv dikarin bêne îtîfaqdarê Erdogan e. Ê bin re aciz dibin ew wan jî bi cemaet re îtîfaq kirine. Ji ber vî gavê ê li dijê Erdogan bi quwet li derve di hundir de dikare piçekî netîce bigire cemaet e. Ew quwetê kemalîst ê di nav artêşê de quwetê wan ê berê nemayê. Çima ji hezar û ji 2002 ya vir de AK Partî Erdogan Elesas meriv dikarin bênê vesayeta milîtarîzmê ê eskerî teqrîben pir kêm kiribû. Baş. Salekî salê dûmahîkê ji ber di neqeba Tirka û Kurda de carek din û çaxa şer dest pê kir. Em dikarin bênê Erdogan ji ewkê zivirî. Yani berê te dî general kirin hepsê, operasyon û ergenekon çêkirin. Dû re hemû general ji hepsê derxist, bi artêş re îtîfaq kir li ser dijitiya Kurda. Belê. Ji rê ew artêş rast e, anha bi Erdogan re hereket dike bi giranî. Yani تۆ پێ وایە تۆ پێت وایە دوێنێ یانی وەکو چاوەڕێ ئەکرا پارتی کرێکارانی کوردستانیش لای خۆیەوە دەست بە جموجۆڵ بکات ئەم جموجۆڵە کە نەکراوە لەبەر ئەوەی ئەو نزیکیان لە جەماعەتی فەتحولا گولەن لە ناو سوپا هەیە. یانە مەسەلە PKK pir cara dibêjê li dijê Erdogan belê bi CHP Tirka re îtîfaq kiriye. Dixwaze bi CHP re jî îtîfaq çêbike. Belê. El esas meriv dikarin bi şeklekî objektîfî di bin re dixwastin yanê mesela bi cemaetê re jî hinek tişta ew bike. Belê. Ji ber hedef kirine Erdogan bixîne. Kî dijminê Erdogan bi li hundir de derve bi wan re dixwaze îtîfaq bike. Nefsê PKK Fethullah Gülen jî. Kî dijminê Erdogan be ji bo tune nebe ew jî di nav artêşê de, di nav polîsa de, di nav bürokrasî de mesela ne tenê esker tê girtinê. Di, di hakim û di bürokrasî de teqrîben sed du sed kesî niha ji wan jî hat girtinê. İttifaqekî fire ye. Yani kî dijminê Erdogan bin niha cemaet bi wî re îttifaq dike. Esker e, polîs e, bürokrasî ye. Belê. Ji bo viya ev derbe بەڵام مشتەرەکە. هیچ جموجۆڵێکی پارتی کرێکارانمان نەبینی ئێمە. چوا؟ هیچ یعنی حرەکەتی پارتی کرێکارمان کرێکارانمان نەبینی پەکەکە. حرەکەتی ew kê rast ew nîn lê belê HADEP. HADEP partiyê Belê. ê Selahattin Demirtaş wan ew li dijê ew kî Belê. derketin. Belê. Belê. Ew li dijê derbe derketin. Zor Yani başe. xwedî li demokrasî derketin. باش کاک ئەبوبەکر ئێمە لای بەڕێزتان یانی بۆ ناوچەیەکی وەکو هەرێمی کوردستان کە تا ئێستا لە ڕووی چوارچێوەی با بڵێین سەروەریەوە خاوەنی پێگەی یانی با بڵێن خاوەنی دەوڵەت نین ئەگەر بابەتێکی وا هاوشێوە لەم ناوچەی ئێمە ڕووبدات کاریگەریەکەی چەندە خراپترە بێت؟ Mebest te Herêmê Kurdistan e? Belê. Bêguman li Herêmê Kurdistan aştî lew cora kemtir rû de. Li ber ewê bedaxew ême her deselatêkî yekgirtûman niye. Xwezge sereta deselatêkî yekgirtûman hebûya ta bi ma tuanê heta kûdetayê dişkên. Min beweş dilxweş bûm eger êsta ême deselatêkî yekgirtûman hebûyaye و spayekî yekgirtûman hebûyaye li Kurdistan و ew spaye qî Rûsya be yek du car ji bîrî li Kurdistan kûdeta bikirda tew belam giring ew bû spayekman hebû çaksazîman têya kird bedaxewe ta ku êsta ême li qonaxî pêş dewletan pêş bi dam û dezgayînên ئەو دۆخە نیمچە دەوڵەتیەش کە نیمچە دەوڵەتی نێمە لە ڕووی دیفاکتۆ لە قۆناغی 20 ساڵی ڕابردووە نەمان قۆستۆتەوە بۆ ئەوەی کە دەسەڵاتێکی یەکگرتووی تیا دروست کەین لەبەرئەوە ئێستا دەسەڵات و ئیدارە لێک جیابۆتەوە حکوومەت و دەسەڵات لێک جیابۆتەوە لە زۆر جار بڕیارەکان لە ناو حکوومەتا نادرێن سوپایەکی یەکگرتووی نیشتیمانیمان نییە کە سەرجەم هێزە چەکدارەکانمان تیا بێ سوپای دامەزراوەیەکی ئاسایشی ناوخۆ یەکگرتوومان نییە کە دەزگای ئاسایش و پۆلێزی هەمووی تیا بێ و دەزگایەکی قەزایی و دادوەری وامان نییە کە بتوانێت پشتی پێ بەسترێ وەک مەرجەعێ بۆ یەکلاییکردنەوەی کێشەکان لە کاتێکا کە ئەگەر بێت و کێشەکان قوڵ بوونەوە. باش. لەبەرئەوە بەداخەوە یەعنی دۆخی ئێمە دۆخی خوار دروست بوونی دامەزراوەیە، خوار دروست بوونی یەکگرتووە، ئەگەر لێرە بێ شەڕی ناوخۆ بێ، هەر وڵاتە چەک بەکارهێنێ، فۆڕمی میلیشا بەخۆوە ئەگرێ، هەر وڵاتە لەلایەن هەر هێزێک لەلایەن وڵاتێکەوە پشتیوانی لێکرێ و ئەوەی دروستیشمان کردووە وێران ئەبێتەوە بە هیچ جۆرێ و ئەو ڕاگشتیەمان نیە، حقد و بوغزێکی زۆری حیزبایەتی لە بەرامبەر یەکتر هەیە کە بەرامبەر یەکتر بەکارهێنرێ بە یەعنی پا مەسەلەی نیشتیمانی و نەتەوایەتی بە تایبەتی تێگەیشتنێکی ڕوون و ورد کە چۆن ناسنامەیەکی یەکگرتوو نیشتیمانیمان هەبێ پاشەکشەیەکی زۆری کردووە، ئەزموونی شەڕی ناوخۆمان لە ڕابردووە هەبووە، هیوادارین جارێک تر عەڵقەیەکی شەڕی ناوخۆمان لە پێش نەبێ، لەبەرئەوەی ئێمە لە قۆناغی سەرەتاییان کە قۆناغی دروستکردنی سوپای نیشتیمانی و دەسەڵاتی نیشتیمانی یەکگرتوو هەیە لە وڵاتەکەمانە کە تا ئێستا ئەوەمان نییە. زۆر باشە کاک دیندار ئێمە لای بەڕێزتان دوا پرسیار لە بەڕێزتان ئەکەم پێتان وایە ئایندەی تورکیا بەرەو کوێ هەنگاوەنێت؟ زۆر کەس باس لەوە ئەکەن ئەم کودەتایە و سەرکوتکردنی لەلایەن ئەردۆگانەوە یان شکست پێهێنانی ئەبێتە هۆکاری ئەوەی کە ئەردۆگان ئیدی لەمەودوا دەستکراوە بێ بە تایبەتی لە دەستکاریکردنی دەستور و هەنگاونان بەرەو سیستەمی سەرۆکایەتی کە ئەوسا عەسکەر ڕێگریەکی گەورە بوون لە بەردەمیا بۆ ئەم کارە. بەلێ کاک عەبد ئەم زانین کو سوپا یعنی لەشکەر li Tirkiyê pêşî edalet tenmê bêt pîroz bû ta êsta heta wê wekê jî newa pîroziyekê heye berî wê wekê edalet tenmiye hukm kire destê xwe de ew dewr yê em bêjin yê leşkerî li Tirkiyê siyasetê de di rêvebirina dewletê de kêm bûye yanî kêm kêm bûye dîtina min Vê kudeta piştî vê kudeta şikestî nay dewrê leşkerî ihtimalek kêmtir lê bêt, gelek kêmtir jî lê bêt. Pitiriya serkirdê tu bine layengirê te edala û tenmiye. Edala û tenmiye pêngava ya hey ku birev serokatiyê biçin, sîstema serokatiyê biçin. Sîstema serokatiyê Hev dij nîne li gel dîmoqratiyê û azadiyê xwe. Amerîka serokatiye û dewleteka dîmoqratî ye. Belê tirs ev e ku heke yanî em sehkîne ev tumuhat û viyanê Erdoganî tesîrê ser prosê dîmoqratiyê li Tirkiyê bête kirin. Min dîtina min heta Maweyekî dirêj yanî ihtimala du dewrê dijî edele û tenmiye eger van destkefta yê taybetî yê aborî bi dest xwe ve bîne tu rewşa minteqê em bijin Rojhilata Naverast neyête gorîn edele û tenmiye di li ser hukmî bi quwet bîne tu wekû hêza yekê ya siyasî Tirkî di her hikûmeta Tirkî destê wê de bite lê hêzên dî jî dê hebin beramberî wan hêzê Em bijîn CHP ye û yanî MHP ye hêzên zeîf in yanî bawer nakim bine bedîl yan alternatîf bo edale û tenmiye. Bi dîtina min heta mawekî dirêj edale û tenmiye heke çi tiştê em bijîn yê yê mewzûî yê derve yan tişt dirust nebin yan kûteda dirust nebin edale û tenmiye tirs hebûye ji vê kûdetayê ji ber hindê Kontrola polîsî kiribûye û kontrola dezgehê MÎT'ê kiribûye ku beramberî leşkerî heke beniyaz bin kudetayekê bikine biwestin evro. Diyar bû ku Edela û Tenmiye yanî pêşbîniyê wan cihê xwe dabiye. Bes dîtina min piştî vê kudetayê leşker pê hêzê namîne to leşker jî dê te kontrolkirin wekû polîs û wekû dezgayê mîtê kefte destê Serokkomarî de bi taybetî. زۆر باشە ئەگەر کاک نیزامەدین بە پوختی بە کورتی بێت پێمان بڵێ ئایندەی تورکیا ئێوە چۆن ئەیبینن چی لێ دێت؟ نا ڕۆڵێ ئارتێشێ ترکا ئەوێ زەعیف بە. زەعیف دەبێت. ئاق پارتی ئەردۆغان ئەوێ پر خورت ببە. بەلێ. یەک. دو di Türkiye de ew kê polîs muqabilê artêş quwetê polîs daha ew mît û polîs ew pêş bikeve. Alternatîfê Erdogan jî haliyen ne di aliyê eskerî de ne di aliyê siyasî de zêde nema. Yani ji Erdogan ji vî ew kê zêde îstifade kir. Jixwe ji ber wî dibênê senaryoye. Feqet ji ber ser neket. Quwetê Erdogan tamamen êdî ji vira şûnde ew ê hakîm bi bix dest xwe. Derbe çê biba ser biketa Kurdistan ew ê zerar bida, Kurda jî ew ê zerar bida. Meselê Kurda jî di ewkê eskerî de eskerê Tirka her dijminê Kurdan e. Çareser nedibû. Ji bo viya serneketî ji bo Kurda daha baş e. Lê belê eger Erdogan ji viya tecrübe negire, Sereşkî biçe. Bes li ser dijminatiya Kurda ji vira şûnda bimeşe bêje min artêş tune kir û kesî din nikare li dijê min ew bike dijminatî berdewam bike mişkule wê car diçe bibe. Lê belê ez texmîn dikim ji vê ew ê tecrûbe bigire çiwa li derve xwe nerm kir ji vira şûnda mimkün e di hundir de jî nerm bike meselê Kurda çareser bike. Ev ê daha demê pêş de daha ê tiştê baş derbikeve. زۆر سپاس بۆ هەریەکە لە بەڕێزان نیزامەدین تاش سیاسەتوان کە لە ستۆدیۆ لەگەڵمان بوو هەروەها بەڕێز دیندار نەجمان دۆسکی کە لە دهۆکەوە لەگەڵمان بوو و بەڕێز ئەبوبەکر عەلی نووسەر و سیاسەتوان کە لە سلێمانی لە ستۆدیۆی سلێمانیەوە لەگەڵمان بوو سپاس بۆ هەر یەکێ لە ئێوە سپاس بۆ بینەرانی بەڕێز کە تا ئێستا بینەری ئەم دیبەیتە تایبەتە بوون لەسەر کودەتاکەی پانزەی تەموز لە تورکیا بوو. تا دیدار بە خواتان ئەسپێرین خواتان لەگەڵ.